Zarokno û guhdarên hêja, çîroka me îro navê wê Xûlê Daristanê ye. Go carekê hebû nebû zilamekî feqîr hebû. Ew zilam jî pîrekayî wefat kiribû û bi tenê bi sê keçê xwe re li daristanê dieyşî. Karî wî çû daristanê dar jê dikirin û dibirine bajar difirotin û bi heqê wa xwarin ji xwe û kufletê xwe re danîn. Go carekê ji cara ew jî li daristanê ya darekê jê dikê xwedan daniyayî re avêtiya piştayî qof bûye ji keda sala hew dît pêşiyayî re xûlek derket xûlekî bi sê seriya. Û gotiyê de hey pîrê kar Ma tê heta hetayî tê karibî vî karî bikî. Û ma ku piştî tu mirî, wê çi bi halê her sê keçê te yê xort ê. De ka yekê ji wa bizewcêne min û ez we bima qesra xwe hûn tu xwe kêf û xweşiyê de bimînî. Perê min hene, ez karim pêşiyayê bikime zêr û piştayê bikime zîv. Bi mehra wê ez didimê. Rabû kalo got, Wellahî tu rast dibêjî, keçê min ji feqîrtiyê pê venedaye. Bes ma kê çawa wê çawa qîma çawa keça min qîma xwe bi te ênî? Tu halo bi sê seriyayî, wilo ji te tirsihin. Got divê bihêle li min. Kalo jî vegerha malê bû danê esrê. Hew dît devê derî wa lê xist. Rabû yî jî gote keça xwe ya mezin, Keça te ke here divê derî veke. Goyê abû, ma ew sala li vê daristanê mana, kesî li devê deriyê me nedaye, ma tu dibê ev kî ye? Gote ka her meyzê kî ye keça? Rabû Gûlo jî ebakek li xwe kiribû, her du seriyê xwe di bin kumekî de veşartibûn û çilo keçikê devê derî lê vekir, gotiyê de ku ka ez hatima ku bêjinge genim û bidine min. Keçik jî vegeriha ku ya bi wila zilamekî feqîr e, telba zotikek genim dike. Got here keça min here, here xanikê mûnet û jê re bêne. Keçik jî çû ku bênê, wilo pey çû ew kire bin ebayê xwe de û baz da, hat vegeriha qesra xwe. Xûlo jî keçik bire qesra xwe danî odekê de û gotiyê de, Tu nikarî bê jina min heta tu vê kezebê nexwî. Qete kezeba insana dayê de û gotiyê de lazim e ji niha heta êvarî ku ez werime malê te ev kezeb xilas kiribe. Keçikekî ji xwe re got, Xuda, ma ka ez ê çawa vê kezebê bixwim? Dora xwe nihêrî halo mîzand û bi xwe tê va xûlo nema, te ka ez herim. Ez herim hewşê xweliyê bikolim û ez vê kezebê bixwime bin dema ew ji ku zanî ez ê bêjimê dewam xwarim. Bû êvar Xûlo hate malê gotiye dema te xwar ku am xwar. Go ma ez bakim go bakim. Xûlo got wa kezebê ma tu di ku de yî? Denig nehat. Got ez kas cara duwa jî bakim. Gowa kezebê ma di ku de yî? Gola va ez bin vê xweliya sor de me. Ez bin vê xweliyê de me û vê daristanê de me û te ez avêştime vir ez kezeba te ya ber dilê te şêrîn ez bin vê xweliyê de me. Wilo got him mana tu tehnekê xwe min kiriye. Te yala bibe kurmeke erdê ya sor û keçik kire kurim. Bû roja dî rabû dîsa hat li deriyê kalê feqîr da. Keçika navê hat devê derî vekir û lo cih da. Tehfek lê da û kire bin ebayê xwe da û baz da pê vekir hate qesrê. Ew anî weke xwehayê ew jî kezebek dayê da û gotî di ji niha û heta êvarî lazim e divê kezebê bi xwe xilas ke. Keçik jî fikirî jî got ya Rebî ma zê çawa kezeba însanekî bixwe? Goda tê ehsen jî ez bidima ez bidime mirîşka. Ka ez bavêjime kozika mirîşka de mirîşk ber bixwin û wê di fikra qoqo de bê ino min xwarî. Bû êvar qoqo hûlo hat û gotiye dema ka te xwar? Got aha min xwar. Got ma ez bakim? Got bakim. Rabû got wa kezebê ma tu di kû de yî? Got wela ez nav zilqê mirîşka de me. Got wa nexwe te kezeb nexwariye. Te ha be mirîşkek. Rabû keçik kire mirîşkek ew jî avê te kozikê de. Û piştiya bû mirîşk, dît wa dengek ji hewşê tê, dibakî, Xweha min were min biparêze, wela mirîşkê dî wê min xwin. Keçika çûçik jî li malê goma gelo ev çi kesê xerîb e yê tê li devê deriyê me didê û me va xwehê min dibê ku? Rabû keçikê jî rahişte kitika xwe û teşiya xwe û li devê derî rûnişt hêviya zilamê xerîb. Golo jî bi ebayê xwe hat, keçik kire bin ebayê xwe de û baz da hate dîsa vegerha qesra xwe. Û li wir wê jî weke xwehê gotiyê de kezebek dayê de û gotiyê divê tu vê kezebê xilas kî. Keçik jî dîsa xwe meyzand ku ha mana tu halo bi xwe hê min dikir. Rabû fikirî ku ya te re me ka ez ê çawa vê vê kezebê zê bixwim û ez ê çilo ji wilo xilas bim û me ka xwe hê mikanî. Keçikê jî hate ber şibakê ji derve meyzand, dît wa mirîşkeka her dûrî banê serê xwe hê wê lingê girêdayîna û kurmek di neqeba lingê wê de ye û bi nikila deynê mirîşkê dî. Keçikê jî baz da ku Xwedê ev hebê nebê ev her du xwe hê min in. Rabû çû ew anîn, danîne odê cem xwe de û bara texit de veşartin û bakire kitika xwe û kezeb dayî. Kitikê jî kezeb xwar xwar heta têr xwar ûr nepixand lê. Sê piçik man nema karîbû bixwe, keçikê teşiya xwe anî û her sê piçik bi zorê tehf dane devêyê de. Bû êvar, Ûlo hate malê, gotî dema te xwar ku am xwar, go ma ez bakim go baka. Go wa kezebê ma tu di kû de yî? Go wela ez nav ûr û bizûra de me. Ê Ûlo jî nizanê bi ûr û bizûrê keçikê ne wela ûr û bizûrê kitikê ne. Neketa fikrî de fêm nekirên go wela nexwe keçikê xwariye bi ûr û bizûrê însanan e. Rabû gotê di dene xwe tê sê roja mênî, sê her rojekê kezebekê dimete û gote xwar û te xilas kir piştî sê rojan tê bêjina min. Keçikê jî dilê xwe de got, Te Xwedê min bihêlî berî sê roj tu ma bin ez ê ji te xilas bim. Bû nîro Xûlo jî di bin tavka biharî de sist bû kir dixew veherê bakire keçikê got wer riha min ji sipeha sehka. Ewê jî riha wî seh dikir û hal û destê wî li pencek mifte kir. Ewê jî dît Xûlo di xew ve çûye. Rahişte penca mifta û baz da çû li odeyê qesrê biceribênî êdînî ev ev çi mifte ne û çi di va oda de heye. Oda ewel vekir dît wa hemû neperûşk in, melhêb in û bêr in û tapan in û dasik in. Oda dua vekir dît wa pîrekeke pîra goştê însana dikelênê ji xûlo re. Bakirî de got keça min ji bo Xwedê ji min netirsin, min ji vî xûlî xilas kir. Gote pîrê baş e ez ê te xilas bikim. Bes siba tê dermanekî kêna vê xwarinê de got xûlo rojeke kamil razê û bi xwe nehsê. Gote baş e keça min siba zê siba zê halo kim. Keçikê jî oda siya vekir, hal û meyzand dît wa ewqa qotî ku zerkî şûşena û peqpeqa avê jê dî. Meyzand wa dizla min jî dirajine renga û dixine nav hevdû de û dû ji wa çê. Keçikê jî li wa meyzand got ha mana tu win in yê win sihra ji xûlo re çê dikin. Gotinê de ji bo Xwedê me jê xilas kir. Û tu çi bixwazî em ê dine te. Got de baş ez ê we jê xilas kim. Bes hûn ê dermanekî çêkin ji xwe heke du xwehê min in. Xwe yek jê bûwe mirîşik û yek jê bûwe kurim. Divê hûn dermanekî çêkin ku dîsa vegerine însan. Got de baş siba wê ev derman cahiz bê. Oda çara vekir dît wayekî zêrvan e zêr çêdike. Gotiye de ji bo Xwedê min ji wilo xilas ke. Got de xem nîne ez ê te jê xilas kim. Bes tê kirasekî min çêkê ku pêşiyayî zêr bê û piştayî zîv bê. Got baş e, qebûl e. Got de baş e baş e. Oda pênca vekir, dît wayeka ji eyarê sewêl û hiriya wî kurk û cila çêdikê. Wî jî bakiriyê da got ji bo Xwedê min ji wilo xilas ke. Wî jî got ez ê te xilas bikim bes got eyarekî min yê golika çêkê. Got de baş e. Bû roja dî û lo jî xwarina xwe xwar û bi dermanê pîrê di xew ve çû. Keçikê jî çû rahişta penca mifta ji nav riha wî û bazda odê qesrê. Çû destpêkê cem yê sihirçî, derman ji herdu xwê xwe re anîn û gote wan, Hûn herdu bazdin û vegerine cem bavê min û divê hûn herine dereke dûr ku bi ser we kes ser we ve nebî. Weke hûn riya malê nas nakin, va kitika me ya, kitik mala xwediyê xwe nas dike wê dê pêşiya we yok hînê malê. Û çû kirasê xwe yê zêr û zîv li xwe kir û çû eyarê xwe yê golika jî li xwe kir û baz da ji daristanê derket. Keçik jî winda ya ti riya li pêşiya xwe nabînî. La hew dît wa etarek xuya dikê yeke ser kera xwe ya û û taya û derziya û şeya û va tişta difiroşî. Rabû ji xwe re got te ez jî dest bidime pey pişta wî helbet wê min gihênê bajarekî. Lê etar ji pey pişta ji pişta kerê peya bû û kevirin avêt nêda çi golika pey min tê wana xwe diyê lê digerin. Biz golik sekinî. Rabû etar dîsa ser pişta kera xwe siwar bû û meşî dîsa keçikê da pey. Dîsa peya bû. Çend kevirin avêt nêda heta etar wista. Rabû got heme bidê pey min ber bidê pey. Wala saebî. Heta etar jî giha bajarekî û got hakimê wî bajarî Ulan zav golka kî ye dabû pey min ka belkî hûn xwediyê wê bibînin. Wê rojê jî dora kurê hêkim ya ber eloka bî. Rabû gotin ma ka me çi bidin ji vê golkê? Diha me ber ew jî ve eloka re herê çolê belkî ji xwe re geyanî tişna bi xwe heta me xwediyê yê dîtî. Keçik jî wistihaya û xwe hidayet bin wî eyarî de û dît kurê hêkim jî xafil e. Rabû got wahnê kehnîke nêzîk heye kes herim belkî serê xwe di wê kehniyê de bişû. Kurê hêkim jî ber çaviyî ket û wa tiştek ji devê kehniyê cirisênî. Rabû hêdîka di ber tixûbekî re hêdîka çû. Halo meyzand, dît û ew eyarê golik vebû û keçikeke gewre xweşik jê derket ku pêşiyayê hemû zêr e û piştayê zîv e. Bû êvar, kurê hakim jî ji ber eloka vegeriha. Ê dît wê rajine golikê yekine koxa çêlekê de. Rabû xwe kira oda xwe de devê derî li xwe dara, gote ciya xwe û bavê xwe. Ne zad devê min dikevê û ez ji vê odê naderkevim, gowin. Gowin wê golkê ji min re neyne oda min. Ciyayî bavî gotinê da, Lawo, kurêm, wê rî xab te dekê, ma tê ça tê golkê tê li cem xwe razênî. Gona weke ez ji we re dibêjim. Hûn talî jê re golik anîne odayê. Golik jî çû di qurçika xênî de rûnişt û kurê hekim gotiyê de vî eyarî ji xwe ke. Ez anim got ne golikî. His û çibênî jê nehat. Careke dî gotiyê de ez bêjime te vî eyarî ji xwe ke û bêjem çîroka te çi ya, çêtir e me ez werim ez ji te bikim. Rabû keçikê gotî de ez ê ji te re bêjim bes emanî bide. Got bi soz emana min ji te re. Keçikê jî çîroka xwe timamî ji kurê hêkim re got û xewlo çi kiriye bi serê wê û xwehê wê û çi pê re çêbû di rê de hemû tişt jê re got. Xewlo jî ew çend roja ji xew rabûya pey bêhna keçikê digerê diçê li daristanê geriha û li riya geriha û li gundê nêzîk geriha heta giha bajarê Golê. Xewlo jî xwe kire ji hetê însana de çû oda hakim û gotiye de pîreka min hatiye bajarê we ez dixwazim pîreka xwe vegerînim. Hakim û kurê xwe jî bi çîrokê zanin. Gotiye te de baş e. Bes hilqasî pîreka te dûrî te ye, em dixwazin dawetekê ji we re çêkin û tu nû kara jî distê wê wê bibî. Cilê bûkê li keçikê kirin û bakirine Xûlo ku ber ber werê zava ha li vir rûnî. Lê çima ne cihê Xûlo ser bîrekê çêkirin. Ew jî rûnişt û kete bîrê de û rahiştine ehlê wî bajarî hemû cika rahiştine kevira û bi ser de danê de heta bîr tişik kirin. Kurê hakim jî rahişte destê bûka xwe û heft roj û heft şeva daweta wa bû govend û dîlan li wî bajarî. Serê min ji we re sax.